Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelî birayên hêja em dixwazin îro behsa wan însanê ku xelas bûne. Ku Xwedê Teala di Qur'ana Kerîm de ji wan re dibêje muflîhûn. Muflîhûn yanî ewanê ku cenneta Xwedê qezenc kirina, çûna cennetê heq kirina û ji agirê cehnemê xelas bûna. Tebîî ye vêya em tev dixwazin bibin ji wan însanê ku xelas bûna. Ê ku xelas bûna kî ne? Ewanê ku cenneta Xwedê ji xwe re heq kirina û ji agirê cehnemê jî xelas bûna. Sûretê Beqera ayeta yekê û heta ayeta pênca serê sûretê Beqera Xuda Ezze we Celle ji me re behsa însanê ku xelas bûne ka kî ne wesfê wa ji me re gotiye. Bismillahirrahmanirrahim Elif Lam Mim Zalikel kitabu Xuda Ezze we Celle dibêje ev kîtaba ha yanî ev Quran La raybe fîhî, şek û şubhe tê de tune ye. Şubhe tune ye ku ev Qur'ana ha ji teref Xwedê Teala ve hatiye şiyandin ji Pêxemberê me re aleyhîsselatu weselam bi wasita Cebraîl aleyhîsselam. Bê şubhe ev Qur'ana henêkê bê şek ev ya henêkê ji pêxemberê me hatiye, ji cem Xwedê hatiye. Ne wekû haşa ku ehlê kufrê digotin Quran pêxember ji cem xwe çêkiriye. Ya digotin hineka ji pêxember re gotiye ev Qur'ana hinekê ne got ji cem Xwedê Teala hatiye. Xwedê Teala ev ya redda ser wan kir ku Qur'ana Kerîm şek û şubhetê di tune ye ku ev kîtaba hinêkê ji teref Xwedê ve hatiye şiyandin ji pêxember re. Hemû emr û nehiyê Xweda ne. Îdê Xwedê Teala dibêje ev kîtaba hinêkê huden lîlmutteqîn e. Gotiye hîdayet e û rehber e û riya însana berî dike a kê însanê mutteqîn. Însanê mutteqîn yanî ewan kesê ku xwe ji guneha muhefaze dikin, wan kesê ku ji Xwedê Teala ditirsihin, dewamlî Xwedê Teala bi xwe re dibînin, ewana ji wan re tê gotin mutteqîn. Yanî Xwedê Teala dibêje ev Qur'ana ha ji wan însanê ku ji Xwedê ditirsihin ji wan re rehber e. Yanî ji wan re qilawuz e. Bê çawa însanek diçê rêke dûr ji xwe re qilawuzekî, rehberekî bi xwe re dibê ji bo ku rê şanî wî bidê. Însanê musluman jî rêke wî ye dûr heye ew jî çûna axretê ye. Ew jî ji xwe re rehberê xwe Quranê ji xwe re digirê, xwe bi Quranê digirê, Quran jî didê pêşiya wî heta ku wî digihênê Xwedê Teala û digihênê ceneta Xwedê Teala. Îde mutteqîn kî ne? Ellezîne yu'mînûne bilgaybî. Ewan kesê ku îman anîne bi xeybê. Yanî tiştê ku nabînin jî Ji bona ku Xuda gotiya, ji bona ku Pêxember gotiye aleyhî selatu weselam baweriyê pê tênin. Mesela em bêjin melaîketê Xuda me nedîtine. Me cennet nedîtiye, me cehenneme nedîtiye. Roja qiyametê me nedîtiye, pira siratê me nedîtiye. Eme ji bona ku Xwedê Teala û Pêxemberê xwe ji me re gotiye va tiştane hene, îmana me bi wan heye û şek û şubiha me jî di heqê wan de tune ku vana ew ê çêbibin û vana hene. Yek ji elametê însanê mutteqîn demekî ku îmana wan bi xeybê heye. Ve yuqîmûne selate wan kesê ku li mêja xwe dikin. Ehlê teqwayê kî ne? Yek ji elametê wan, yek ji sifetê wan ewan kesê ku limêj dikin, limêja xwe bi cih tênin, heqê limêjê eda dikin. Malûm e limêj ruknê dînê îslamê ê mezin limêj e. Ji bo li pêxemberê me dibêje aleyhî selatu weselam dibê limêj stûna dîn e. Bê çawa xaniyek bê stûn, xaniyek bê qolûn li ser linga nasekinê, dînê îslamê jî bê limêj ji însanekî re ser linga nasekinê, ew kesê ku limêja xwe bike, heqê wê eda bike, ew ê dînê xwe ser linga hiştiya û yardima dînê Xwedê Teala kiriya. Lê ew kesê ku limêj neke, ew kesê ku heqê limêjê nediyê de, wî dînê xwe xera kiriya û dînê xwe hedimandiye. Ji bona wilo yek ji elametê wan însanê mutteqîn, ewan însanê ku xelas bûne, ewanê ku limêja xwe dikin û heqê limêjê jî eda dikin. Wa mimma razaqnahum yunfiqûn Û Xwedê Teala dibêje yek ji elametê wan, sifetê wan însanê ku xelas bûne, ew tiştê ku me kiriye rizq ji wan re, ew malê ku me dayiye wan, ji wî malê xwe jî xerc dikin, yardima feqîra dikin, yardima bêkesa dikin û yardima cîranê xwe dikin û yardima birayê xwe yê misliman dikin. Birayê hêja ne lazim e însan illehî xwedî mal bî, xwedî pere bî heta ku sedeqekê bidê. Sedeqe bi gelek tişta çêdibin. Sedeqe bi mal jî çêdibê. Ji xwe sedeqa mezin ew bi mal çêdibê. Ama Pêxemberê Xwedê Teala dibêje aleyhîsselatu weselam dibê îştexalîke xweş jî tu ji birayê xwe yê misliman re bêjî, tu keyfa wî bênî. Gotiye ew jî sedeqe ye. Ya de Pêxember dibêje aleyhîsselatu weselam dibê tu bixwazî sedeqekê bikî nebê sedeqeke biçûk e. Hema got leqayî birayê xwe yê misliman hatî bila wecihê te li ken bê û tu halî wî pirsê û tu selamê lê bikê bi wecihekî xweş jî tu leqayî werê pêxember dibêje ew jî ji te re sedeqe ye. Yanî sedeqa hema ew nimetê ku Xwedê Teala dane miho, miho ji wan nimeta xerc bikê welew kî ku malê miho bê Welew kî ku zimanê ho bê mo şexalîke xweş bêjê, welew kî ku wecihê miho bê miho bo cihê xweş leqayî însana bê evana tev ji miho re sedeqe ne. Yek ji elametê ehlê teqwayê ew tiştê ku Xwedê Teala kiriye rizqê wa yanî ew malê ku Xwedê Teala dayî wan zekata xwe didin û sedeqa li feqîra dikin û însanê berçî têr dikin. Wellezîna û wan kesê yu'mînûna ku îmanê tênin û baweriyê tênin bîma unzîle îleyka ev kîtaba ev Qur'ana ku ji te re hatiye ya Muhammed ê ku baweriya wan pê heyî we ma unzîle min qeblîka û ev kîtabê ku berî te hatine ku Tewrata û Încîla û Zebûra Û ew suhufê ku ji pêxemberan re hatin îmana wê wana bi wana jî heye, we bil axîretî hum yuqinûn û îmana wan bi roja axretê jî heye. Dibêjin em ê bimirin, piştî mirinê em ê sax bibin û em ê herin huzûra Xuda û em ê hîsabê xwe bidin. Malûm e ev ê însanê ku ev baweriyê henêkê pê re hebe ti carî qolay qolay xerabiyê nake. Çunkî dibêje dibê wexta ku ez xerabiyê bikim, wexta ku ez gunehe bikim Kengî mabê rojekê ez ê herim ber destê edaleta Xwedê, ez ê li qarşî Xwedayê xwe ez ê mehkeme bibim û ez nikarim derekê de baz bidim, ew ê Xwedê Teala min ceza bike. Ha însanê ku baweriya wî bi axretê hebe, ev duşunca hinekê pê re çêdibe û ji guneha divegerihê. Demek yek ji elametê wan însanê ku xelas bûne ku baweriya wan bi roja axretê heye. Yanî ji wan re tê gotin mutteqîn. Gelî birayê musluman, îde mutteqîn weke me gotî mutteqîn kî ne? Ewan kesê ku hefza xwe ji guneha dikin. Ev ya divê ji Îmamê Umer Xwedê Teala jê razî bê hatiye sual kirin, gotiye ya Umer, ya Emîr el Mu'minîn kama teqwa çi ye eceba? Em çawa karin teqwayê nas bikin? Îmamê Umer Xwedê Teala jê razî bê mîsalekî xweşik ji wan re gotiye. Ji wan re gotiye wexta ku hûn herin çolekê, hûn herin çiyakê û ew çiya ew çol hemû stirî bin, hemû direh bin, hûn ê çawa bikin? Gotiye wela em ê kirasê xwe rakin û em ê pantorê xwe rakin ji bona ku em ê xwe muhafeze bikin, ji bona ku ew stirî, ew direh. Li cilê me nealiqin. Ha îşte Îmamê Umer gotiye îşte teqwa jî ha ev ya. Wexta ku hûn dinyayê bin, hûn li nava xelqê bin, hûn li mala xwe bin, li her derê hûn jî bê çawa ew însanê ku çê çolê xwe stiriya muhafeze dike, neherê ku stirî lê bialiqin, ew însanê musluman jî ew xwe ji guneha muhafeze dike, nahêlê ku guneh bikevin heyata wî de û nahêlê ku bêemriya Xwedê Teala bike, xwe muhafeze dike, xwe dûrî guneha dike, xwe dûrî tiştê heram dike, îşte gotiye ha ey muttaqîn ev yan e. Î di dawiya ayetê Xwedê Teala dibêje Ulaîke ala huden min rabbihim Evan kesê ku bi van wesfa bin, evane li ser hîdayetê ne û li ser riya rast in, ew hîdayeta ku ji teref Rabbê wan re ji wan re hatiya. Kî ne? Ewanê îmana wan bi xeybê heye, ewanê ku li mêja xwe dikin, ewanê ku zekata xwe didin sedeqa ji malê xwe didin, ewanê ku îmanê bi Quranê tênin û îmanê bi pêxember û kîtabê berê tênin. Evana xwe te re gotiye we ulaîke humul muflîhûn. Aha îşte gotiye vana ê ku xelas bin aha vana ne. Ê ku ev sifetê hanekê, ev wesfê hanekê bi wan re hebe vana ê ku xelas bûne. Ji çi xelas bûne? Ji ezabê cehenemê xelas bûne, ji ezabê qebrê xelas bûne, ji xezeba Xwedê xelas bûne û cenneta Xwedê jî ji xwe re heq kirine. Xuda Ezze we Celle me teva bigerînê ji wan însanê ku ev sifetê xweşik barine û Xwedê Teala me bigerîne ji însanê mutteqîn, ewanê ku hefza xwe ji guneha dikin. Wa axiru de'wana enilhamdulillahî rabbil alemîn wa sallallahu ala seyyidina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi wa sellem emanetî Xuda bin.